Niha jî bira xwe dime cem kek Dogan Dogan Izzet kurê şehîd Izzet ku bavekî rastrast bimre. Kek Dogan dembaş beriya hemû tiştekî serê we sax bê. Îro salvegera şehîdbûna bavê te sê şehîdan e û yek ja jî bavê te ye. Eger bi bîra te me dixwazim bêne bîra temaşevane çawaniya şehîdkirinê çawa hatine terorkirin kerem ke. Dem baş mamoste. Em spasiya we jî dikin û spasiya kanala we jî dikin. Gelek spas. Ev sê şehîdnê hatine şehîdkirin li Efrînê li nahiya Recû li gundê Bervenê. Belê. Ev sê şehîdna PKK berpirsê berpirsê vê şehîdnayê. Ev şehîdna sala 2006 bîstî dewdiya hatin girtin û birin eskerê neçarî eskeriya Zûrê. Belê. Ev sê şehîdna jî şehîdê Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye ne. PKK ev na girtin birin kirin bin kûnikî bin çadirkê her sê şehîd hatin şewitandin sûtandin û cenazê vê şehîdna jî nedan me em jî dibêjin PKK berpirsê vê şehîdnê Kurd û Kurdistanê şehîdê rêbaza Berzanî Nemir şehîdê Partî Demokratî Kurdistanê Sûriyeyê. Baş e kak Dogan yanî heta weke niha ku 5 sal derbas bûn. Ti gilehek derbarê vê tawanê de we ti tiştek nekiriye li ser PKK û kesên ku wî demî desthilatdariya Efrînê destê we de bû? Belê mamoste. Em dibên wextek bê dad, wextek nû dad, wextek ne zemanekî dûr û dirêj hev heqê werê bêlekirin, bi heqê vê şehîdnê hatine kuştin, hatine şewitandin, di ber heqê vê sê şehîdna de, vê pekrewana de şehîdê Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye. Baş e, gelek spas ji bo kak Dogan Izzet ji Kampa Domîs ku tu min re bûyî. Gelek spas.